Leyla dema te xweş be. Bi rastî jî coş û moraleke gelekî mezin ji hêla gelên ku niha li bendava berxwedanê bendava Tişrînê dimînin tê raberkirin. Li hêleke din ev 55 roj in xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê êdî berxwedana xwe li wê de didomînin. Tevî ku em di meha Remezanê de nin gelê li wê dekê ez bawerim Piraniya wa rojiya xwe jî digirin û her wiha li kêleka wê jî berxwedana xwe jî dimeşînin. Agahiyên herî dawî di me re parve bike kerem bik weşan li gel te yê. Belê Aras dema te baş bê, dema hemî temaşevanên Ronahî TV û bernameya îroj baş bê. Li vê derê li bendava Tişrînê Li bendava berxwedaniyê çiqasî ku em gotinên xwe hilbijêrin, çiqasî ku em gotinên cuda cuda bi kar bînin, em ê kêm bimînin ji ber ku bi gotinan rastî berxwedaniya ku li vê derê tê meşandin nayê pênasekirin. Li vê derê wexta xewê tune ye, wexta navbera tune ye, wexta îstîraheta tune ye. Her tim berxwedanî ye, her tim gelê li vê derê amade ye, li ser lingan e, her tim yanî Her slogana dibêjin, her piştgiriya xwe ji bo yanî hemî gelên li vê derê hazir bi yek dengî, bi yek rihî her dibêjin ku em li vê derê em ê ava xwe, em ê kehrebeyên xwe ji ber êrîşê dewleta Tirk a dagirker biparêzin. Her ji me bê xwestin em ê werin vê derê çiqasî ku rê zehmet bê, çiqasî ku hatinê de Bên hedefgirtin ew ê tu carî ranewestin, her ku nobeta wan bê ew ê li ser vê bendavê bin, ew ê vê bendavê biparêzin. Yanî niha we dîmenên ku xwendina peyama Rêbertî, Rêber Apo ya bi zimanê erebî we weşandibû nûçeyekî wê. Beriya wê jî peyama Rêber Apo di bi zimanê kurdî hatibû weşandin. Wê demê de êrîşekî pir giran li derdora bendava Tişrînê pêk hat. Hem bombebaran biriya balafirê şer hem jî topbaran biriya hawin û obîstan. Lê ev yek jî nehişt ku gel yanî belav bibe yan jî wê peyama Rêber Apo Guhdar neke tam tersî wê tu kes ji cihê xwe neherikî. Ev diyar e ku gel dibêje ku çiqas êrîş giran bibin Her wiha wê berxwedaniya me mezintir bibe, her wiha ev êrîşana me bihêztir dikin. Çi ji me bê xwestin em ê bikin. Niha zêdetir em ê peyama gel ji wan bi xwe guhdar bikin. Li kêlek me yan jî li pişt me wekî ku hûn dibînin bi sedan gelê Kantona Cizîrê ji şeş bajarên Kantona Cizîrê li vê derê amade ne, nobeta xwe dikin. Her saet li ser lingan in, her çalakiyên cuda cuda dikin. Ruxmî ku meha Remezanê ye, ruxmî ku yanî xelkê li vê derê nobetdarên bendavê birûcî ne, lê ev yek jî nahêle ku him ji aliyekî rûciya xwe digirin, him ji aliyekî berxwedana xwe berdewam dikin. Ya dê em destpêkê berê xwe bidin cem te. Îro peyama te çi ye? Yanî tu jî yek ji nobetdarên bendava Tişrînê, tu ji kantona Cizîrê hatiye, peyama te çi ye? Peyama min, em li vê derê ne, em ji bo ava xwe û ji bo axa xwe û ji bo kereba xwe em li vê derê ne. Em li vê derê kêfxweş in bi hatina xwe û bi rûşkandina xwe û bi rociya xwe jî. Em tev vî hawî jî em rociya xwe jî digirin. Em giş bi rocî ne jî. Em jî dayik in. Dayikê şehîdan im jî, ez xaka şehîdan im jî. Em vir kêfxweş in bi ve hatina xwe. Belê, gelek spas ya dê. Em peyama te jî bigirin. Tu bes keremkî kêmekî li vê derê. Belê. Gelek spas. Yanî tu jî li vê derê ye him jî te nav gel de gelek moral dida çêkirin, we stran digotin. Yanî em dikarin bêjin roja we hemî bi moral, bi kêfxweşî jî derbas dibe. Em peyama we nas bikin. Ji ber ku gelek kesê ku ji dûr de bendava Tişrî nedivîsin difikir ku qiyamet e, jiyan li vê derê tune ye, gelê ku tê li vê derê di nav tirsê de ye. Ya rastî em ji te guhdar kin. Heval destpêkê em xêrhatina hevala dikin. Em wek xelkê Dirbêsî em hatinin ser bendava Tişrînê. Em piştgiriya hevalê xwe dikin. Em axa xwe berra nadin. Em ê ava xwe biparêzin û axa xwe biparêzin. Çiyekî Kurd hebe, çiyekî Ereb hebe, xwedî şeref û xwedî namûs hebe gerek bê bendava Tişrînê. Êk êk Kurdan nas nake, yek bendava Tişrînê nas nake, bera bê ser seda Tişrînê, bê axa xwe biparêze, ava xwe biparêze, kehreba xwe biparêze. Em serkeftinê ji hevalan dixwazin. Moralê te çawa ye? Moralê min sed sedî de ye heval. Hûn vê morala bilind ji ku derê digirin? Em ji ez wek endamê ciwanê şoreşger im. Navê me Eliyê Mele ye ji Dirbêsiyê me. Em em me me wek mesela me bi ciwantî bi dest pê kiriye û em bangawaziyê jî ba ciwana dikin. Ciwanê Ereb, ciwanê Kurd, ciwanê Siryan çi kes dibe çiyekî ciwan hebe gerek bê bendava Tişrînê. Çiyekî şeref û namûs pêr hebe Ereb bi Kurmanc bê gerek bê bendava Tişrînê. Bera bê ji xwe re biferice. Bera ji xwe re li moralê hevala binere. Moralê hevala 100% de ye û her kes bi rojî ne. Ji ji gerek ji deh salî heya heftê salî bê vê dera. Bera kesek zarokê xwe nede alî. Bera nebêje bendava Tişrînê topa lê dixwe û teyara lê dixe. Bera kes netirs heval. Ev der ciyê şeref û namûsê ye. Ev der ne ciyê bênamûsî ye, ciyê şeref û namûsê ye. Gelek spas ji bo te. Bêguman Aras li vê derê ne tenê Kurd hene, li kêlek wan pêkhateyên Ereb bi hijmarekî pir mezin berê xwe didin bendava Tişrînê, li kêlek wê jî Ermenî hene, Suryan hene. Her ku gelê bajarekî tê di nav de pirrengî derdikeve, di nav de biçûk, mezin, dayik, bav her kes berê xwe dide bendava Tişrînê, bendava Berxwedaniyê. Em ê peyameke dawî jî bigirin. Destpêkê em xêrhatina te dikin û tu jî wek jinekî îro li vê derê li bendava Tişrînê tu hazir î. Di hemwextê ku em nêzî heştê Adarê dibin. Di dinyayê de her kes niha bi çalekiyan, bi festîfalan derbas dike. Îro jinên Rojava bi şoreşê re, bi berxwedaniyê pêşweziya heştê Adarê dikin. Peyama we ji bo heştê Adarê û ji bo berxwedaniya Bendava Tişrînê çi ye? Temam ez destpêkê bi xêrhatiya hevala dikim. Ez bêm roj baş Ronahî, roj baş hevalno. Wek em hatina me li vê dekê, em li vê dekê em hatine mafê xwe. Mafê me heqê me ye. Wextê ku em hatine vê mafê em hatine cihê şeref û namûsê. Her kes ku ji dû mafê xwe vegere mana tu namûs wê here. Tamam li vê dekê em dawa mafê xwe dikin ava me, kehreba me, axa me. Em wek miletekî yanî 50 melyon yanî kes henin. Îro ro gava ku em xwe neparêzin. Yanî û em çavê xwe bişkînin, çavê me naşkîne. Dijmin ti carî çavê me naşkîne. Wextê ku çavê me neşke femana tu divê em ber xwe bidin. Wextê em ber xwe didin îro ro em ê bigin heqê xwe. Bela yanî dijmin nefikire, qet nefikire ino em ê cara yanî kelem têkevin pêşiya me de em ê yanî bişkin em naşkin. Îrada me xurt e. Em wek miletekî yanî ji her ta ji her tawa efî di nav me de henin, her kes di nav me de henin. Em dibêjin em ê ber xwe bidin. Yanî em ê ber xwe bidin heya dilopek xwîn di canê me de hebe. Tamam heval. Saeta we xweş be û bijî ji we re. Belê gelek spas. Belê al rast yanî li vê derê li bendava Tişrînê her roj topbaran, bombebaran heye. Lê tiştê balkêş ew e ku dibe ku gelek kes ecêb bimînin ku her dengê topan, her dengê balafira bilindtir dibe, her dengê sloganan jî pê re bilindtir dibe. Her kes li vê derê peyama wan yek e, dengê wan yek e, ew e ku heya dawiyê wê vê bendavê biparêzin, tu carî wê nehêlin dagirkeriyê Tirk û çeteyên wê gavekê bavêjin vê bendavê yê ku av û kehrebeya vî gelî ji vir tê. Belê Leyla bi rastî jî em dikarin li sloganê wa guhdar bikin. Belê em dikarin Leyla li sloganê wan xelkên me yên kantona Cezîrê guhdar bikin bi awayekî zindî niha li ser ekranê nin. Belê temaşevanên hêja. Belê nûçegana me Leyla Ebdê gelekî spas li ser parvekirina van agahiyên herî dawî gote mer parvekirin weke te got mişte jî fêm kir ji xelkên golwêdekê berxwedaniya xwe berdewam dikin di berxwedaniya dikin him rojiya xwe digirin him jî berxwedaniya xwe ya li hemberî êrîşên dewleta Tirkiyê û bendava xwe ji êrîşan diparêzin. Gelekî spas li ser parvekirina van agahiyên herî dawî ji bendava Tişrînê nûçegana me Leyla Ebdê.